Li nahiya Mabeta ya Efrînê çekdarên Sultan Silêman Şah weke Emşatan jî têne naskirin, baca yanî derîbeya zorane li ser welatiyên ku vedigerine malên xwe ferz dikin. Adnan Murad Mistefa hem mafnas e hem endamê Komîteya Rawêjkarî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ye ku bi xwe jî xelkê nahiya Mabeta ye, ji Rûdawê re behsa mekanîzma standina baca zorane kir. Her wiha got, Grûpa Emşatan alîgirên El Cebhe El Şamiyê ji Mabeta derdixin û alîgirên xwe li şûna wan bi cî dikin. Xelkê herêma Efrînê ku piştî dagîrkirinê ji neçarî koçber bûbûn, her ku derfetekê dibînin bi dilgermî vedigerin ser mal û milkê xwe. Lê grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê Fişarên mezin didin ser wan û bacên zorane yên giran li ser wan disepînin. Herî dawî li nahiyeya Mabata çekdarên Siltan Silêman Şah ku bi Emşat tên naskirin bac li ser welatiyên vegeriyayî sepandine. Ednan Murad Mistefa, mafnas û endamê Komîteya Şêwrê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, Ji Rûdawê re mîkanîzmaya sepandina baca zorane bi ser welatiyan de şîrove kir. Ji mehkê û vir de de ev kes bi rastî zor vedigere ser mal û milkê xwe. Ew kesê vedigerin îcar dibê herin emniyetê. Eva ji Tirkiyê de ye. No dibê here emniyetê teswiyê wedayê xwe çêbike ji ber gumlikê mueqet bidin wan bikeve yanî Hîmaye ew îxasê jê re derkeve we îlla gi tesfiye çêneke nifûsa nû wernegrê her roj wê wî bigirin û her roj îşkence kin û tu ji ku ve hatiye yanî dibe ew kar çêbibe. Îcar derin wexta tesfiye wedayê xwe bikin derin pera ji wan werdigirin heddil edna 1000 dolar e û di ser re ye heye 2000 e heye 1300 e. Îcar bi rastî yanî naxwazin navê wan bêne zikrandin ji ber No eme eger ser îlamî bête gotin em ê we îşkence bikin, em ê we carek din bigirin, em ê we bikin. Ji ber wê kes naxwaze navê wan bê zikrandin lê ev siyasetek am e. Mistefa ku bi xwe xelkê nahiyeya Mabata ye, ji Rûdawê re eşkere kir ku grûpa Emşat alîgirên El Cebhe El Şamiye ji nahiyeyê derdike. Li Efrînê bi rastî te dî murtezeqe ne yanî fesaîl in. Her fesîlek wek memlekayekê ji xwe re ava kiriye. Îcar wexta fesîlek ji cîkî diçê ew fesîla din tê şûna wan a û miletê bi ser wan ve derdike ji wê derkê ji ber miletê xwe bînê wê re. Nimûne li mabeta dûr panzdeh mal duh qewitandin, îro li gundê Husê malek qewitandin der bi der kirin. Yanî bi quwet tên, be sîleh tên ji wan a ji. Ji navçeyê xwe derdixin dibê herin cem tabi'ê Şamiyê bîn, herin cem cebhe Şamiyê. Heta niha nêzî 60% ji xelkê herêma Efrînê ji neçarî koçber mane. 100,000 koçber li navçeya Şehbayê li bakurê Helebê dimînin. 90,000 ji wan li bajar, bajarok û gundên navçeyê niştecî ne. 10,000 ji wan di nava pênc kampan de li navçeyê niştecî ne. Husên Omar, Rûdaw.